Îro li avahiya Neteweyên Yekbûyî li Cinêvê konferanseke taybet derbarê rewşa kemîneyan de li cîhanê birêve diçe û nûnerên çend rêxistinên Kurdî jî tê de beşdar in. Li gorî nûçegihanê Rûdaw konferansê ji doh ve dest pê kiriye û îro bi dawî tê û nûnerên hikûmetên Sûriyê, Iraqê û welatên Ewropî û gelek nûnerên kemîneyan li cîhanê tê de beşdar in. Ev gera çardan ya konferansa kemîneyan e ku li dar dikeve û tê de behsa parastina mafê kemîneyan li welatên cuda cuda yên dinyayê tê kirin. Nûnerên hejmareke rêxistinên Kurdî jî ji Rojavayê Kurdistanê îro tê de beşdar bûn û gotarên xwe jî pêşkêş kirin. Li ser naveroka konferansa kemîneyan jî Ezîz Kalo nûnerê Komeleya Çanda Kurdî li Cinêvê mîvanê me ye. Bi xêr hatî Rûdaw birêz Ezîz Kalo. Hûn çend rêxistinên Kurd, çend kes li konferansa kemîneyan li Cinêvê beşdar bûn? Belê êvar baş mamosta Omer, serçavê min ji te û temaşevanê kanala Rûdaw re. Rêxistinên Kurdî wek vê cara yeke çardehemîn li Cinêfê ededê wa pir in. Te dît mesela korona hiştin gelek wa beşdar bibin online ser internetê. Gelek ji wa hazir in vê derê 110 rêxistinê Kurdî îro hazir in vê derê. Duh ji û îro ji ev du roj e li ber xwe di kongrê yê kêm netewê eqeliyata li Cinêfê li vê de hazirbîna wa û gelek welê axaftinê me ser mesela ev întîhakatê îro li Sûriya çêbi bi dewleta Tirkiyê û întîhakatê çêbi me wek nama xwe her rêxistinekî pêşkêş kir ji îro roja dawî bî. Belê, yanî ji Kurdan çend gotar hatin pêşkêşkirin û di gotarên we de çi hate gotin, tekezî li ser çi hate kirin, we xwest çi nameyê bidin? Tekeziyê me û nama me teqrîben wek min gotî te 10 rêxistinên Kurdî îro hazir kesên Ewropa ji hatî li Elmanya û ev dewletê dûra wek kantonê Cinêfê li vê dê rêxistinê hazir bî nama me hemîçka ji wan re ser Bêhtirîn ser ev îhtîlala Tirkî li Rojava tê kirin, mek mesela Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî ev întîhakatê yewmî îro çêbi me têkeyî ser vê bêhtir me şedidan ino lijneke were şekilandin derbas bo Rojavayê Kurdistanê ji qîbelê YOINê hazir Umma Mutehîde hazir bibe. Îro gelek xelkê me îro tê girtin destê opozisyona Sûrî ev ketaibên wayê îslamî radîkalî tê girtin bin erda Sûriyê de we hekim ki erda Tirkiyê de efû. Tê hikimkirin û gor qanûna Tirkî û kes ni Sûrî ne yanî nasyonalîte wan Sûrî ne û em gelek xelkê me yê Kurd îro hatine ji malbata kesê rêxistinê serbixwe tê hikimkirin gor qanûna Tirkî me xwest lijnekê were şekilandin bêhtirîn û ew kes azad bibe were naskirin ev kes te zindanê Tirkî de û dexil Tirkiyê were kirin bek îro wek hûn bînê her roj yanî êrîşên Tirkî ser Rojava were se wek înzanekî bidin. Îro em Tirkiye ve weke Efrîn û Serêkanî Girê Spî hewe dî çawa hat yanî îhtîlalkirin. Em naxwazî dîsa tecrîbekê dîsa were li serê Kurda yo inê li ber bisekine wek mafê mirova lî canê xwe teşkîl Kek Ezîz girîngiya vê konferansa kemîneyan li Cinêfê çi ye? Yanî piştî konferansê çi kar ji bo kemîneyan tê kirin? Belê em wek niha min da naskiş te re mamoste em wek namekê me va rêxistina hemiya me dane hevdu em bidîn muqerrirê Umma Mutehîde Monsieur Fernando em nama xwe bidin wî û yanî mafê Kurd were hîmatekirin Rojava de were alîkar piştgiriya wî were kirin ev întîhakat îro wek niha min da naskirin nama me jê re gelek wek hûn bînî rojane girtin çê bi li Efrînê Serê Kaniyê li Girê Spî gelek wa bin li Tirkiyê tê edamkirin tê şer tê zindankirin lê bibin xwedî. Belê. Nerînên beşdarên din ji bo mafên Kurdan li Sûriyê çi bûn kek Ezîz? Yanî kesî bersiva we da, kesî guhdan da pirsa we, tiştên we gotî, kesekî din ji Sûriyê beşdar bû? Belê, tiştê me gotî ino mafê Kurd pêşerojê li distûra Sûrî de ino îtîraf pê were kirin, distûrekî ino ya hemî xelkê Sûrî bi dewletekî Sûrî wek em zanî dewletekî muteedîd el eqeliyat wel qewmiyat yanî Sûriya de bi mafê Kurd cih bibil distûra Sûrî de pêşerojê wek biryara 2254 tê de cih bibe ji ber ku mafê Kurdî wê dê de wek ev biryarekî umemî ye em xwazî ew biryar cih bibe biryara 2254 û li vê de rejîm wek hemî cara va rêxistinê Kurdî îro beşdar bî va her du rojê li kongir de Em dîtin înfîsalî, em dîtin û dewleta Sûrî ev kesên he parçekirina Sûriyê xwazin. Em ev rêxistinê îro hazirî bî tê de. Îro biryara wê ser me va rêxistina em dîtin kes ni parçekirina dewleta Sûrî ne, axaftinê wan ne rast in. Xwe welê yanî. Kî dibêjin ew ê wisa dibêjin Kurd dixwazin Sûriyê parçe bikin kîjan aliyan bûn? Yên opozisyonê bûn, yên hikûmetê bûn, nêzîkî kê bûn? Belê belê mamosta Emer yê hikûmeta Sûrî te dît ew endama UN e heta wek îro mumeslê vê de mumeslê hikûmeta Sûrî bîye tim axaftinê wê berî çend sala ji welê şerê me va rêxistina tê kirin û ev rêxistinên înfîsalî ne parçekirina dewleta Sûrî dixwazin ma ev axaftinê em bêjî tiştekî rast nîne me Ino metlebê me, daxwaza me ino bêje ev ne şer'î ne. Yanî wek axaftinê me va qarê xistina îro dayî naskirin em bêtîn parçekirina Sûrî ne. Em me tu parçekirin nexwestiye wek va her du roja em dî ino mafê Kurd cih bibe, mafê Kurd were hîmatekirin. Umma Muttehîda lê bibe xwedî wek heqekî şer'î ye, wek em miletekî xwediyê erdê ne, xwediyê meseleten erdê ne. Îro em tê naskirin bin wek eqellî, em qewmiya îro duyemîn li Sûriyê de. Mafê me were cihkirin ku Mewasîq el-Uhûd ed-Dewlîye fîl Umma Muttehîda yani. Gelekî spas Ezîz Kalo nûnerê Komeleya Çanda Kurdî li Cinêvê ku tu ji Cinêvê mîvanê me bûyî. Zor spas.